Her di derbarê Sûriyê de piştî serdana fermandarên Hêzên Sûriya Demokrat Mezlûm Ebdî û berpirsa pêwendiyên derve ya Rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê Îlham Ehmed bo hin welatên Ewropî di nav de jî Îtalya, Fransa û Elmanyayê çarenûsa rêvebiriyê careke din di nav Kurdên Rojava de dibe mijara gotûbêjan. Gelo dê rewşa siyasî ya Kurdan li Sûriyê çawa be û piştî proseya entegrasyonê Wê çawa be? Şiyar Elî nûnerê berê yê Rêveberiya Xweser li Ewropayê kesekî baş e ji bo şîrovekirinên wiha. Ew niha ji welatê Swêd bi me re ye. Dem baş rêzdar Şiyar, di nav vê proseya berdewama entegrasyonê de serdaneke berpirsên we bo Ewropayê dikare çi pêş bixe? Dem baş, dem baş. Spas ji bo pirsa te. Serçawa. Bi rastî gelek hemwelatiyê me vê pirsê jî dikin û dilgiranî heye. Gelek guftugo jî ser vê heye. Yanî ziyaretek li li welatê Ewropa çêbû, Îtalya bû, Fransa bû, çend welatê dî jî bûn. Yanî weke hûn dizanin ev demeke dirêj e em hevkar in bi gelek welata re û gelek welata jî ji bo Sûriya Hinekî me bi hev re prosesekî pir yanî û êşeke giran bi hev re meşand dijî terorê û aloziyê Sûriye ev 15 sala dibêjê nebêjê têklîne baş çêbûn ji ber ku heremeke baş jî me birêve dibir. Di nav de jî em ortaxê koalîsyona navnetewî bûn. Ji ber vê jî rewşa Sûrî pir girîng e ji gelek welatan re, di nav de jî Ewropa jî. Ev prose ku niha em tê re derbas dibin pir muhim e ji bo Sûriya, ji bo Kurda, ji bo Ewropa û ji bo Amerîka jî. Ji ber vê jî û pirsa terorê jî hê jî ser masê ye, hê jî em berçav em dibînin ew tewaw nebûwa qe neqedaya. Ev hemû jî Baş e mamoste bibûre ez axaftina te dibirim yanî Ewropî dikarin ji we re çi bikin? Yanî anha ew ji we re çi dibêjin û dikarin çi bikin? Ew zanin proseyeke entegrasyonê heye, hikûmeta fermî ya Dîmeşqê re danûstandin dibin. Yanî ji bo we dikarin çi bikin eger tu bi kurtî bersivan bidî? Ya ji bo me taybet Kurd li Rojavayê Kurdistanê di Sûriye de hêzeke pir muhim e ji her kesî re. Hêzekî karê ji bo Sûriyeke aram, Sûriyeke baş, pêşerojekî tê de pêk hatî û hemû miletê Sûrî bi hev re jiyan bikin. Giranbûneke Kurda heye di nav de jî Ewropî vê berçav dibînin û ji ber vê jî ev prosesa entegrasyonê jî pir muhim e ku biqedê bi rengekî baş. Baş e mamoste bibûre bi kurtî eger tu karibî bersiva me bidî ji ber ji me re kontrol dibêjin dema me kêm e. Pêwendiya we û hikûmeta demkî ya Sûriyê di vê qonaxê de çawa ye? Hûn dikarin li hev di bikin? Yanî di gelek pirsa de em melev kiriye û di gelek pirsa de jî nîqaş in. Ev jî prosesek e yanî em em weke 15 sal em heremek birêve dibir. Hikûmeteke demkî li Şamê heye ev hikûmeta demkî gav bi gav Mecbûr e bi hev re nîqaş bikin, mecbûr e ev proses biqede. Ji bo çi? Ji bo ku em bi rastî de berê xwe bidine prosesê destûrê, mafê Kurda, mafê pêkhatiyê dî, pirsa demokratî, pirsa jin di Sûriya de gelek pirsê dî hene, mesela ekonomiya, mesela eskeriya ev hemû de ji bo Sûriya hemûkî muhim in û ji bo Ewropa ji bo Amerîka jî. Belê gelek spas Şiyar Elî, Rêzdar Şiyar Elî, nûnerê berê yê Rêveberiya Xweser li Ewropayê gelek spas ji bo dema te. Spas.